Polîsên Duhokê û bi taybet nivîsîngeha nehêlana sextekarî û dizîna trombêla şayîne 37 tometbaran destser bikin bi tawanên sextekirina pareyî û herwisa mameleyên fermî û sextekirina tabloyên trombêla û dizîna trombêla vî şêwê li xarê. 13 defterên Euroyî yên sexte ku dibine nêzîkî 16 defterên dolarî digel tometbarekê bi regez Corcî hatine destserkirin ku vî tometbarî digel du hevalên xwe yên her bi regez Corcî ev pare îna bûne nava Herêma Kurdistanê û pare guhorek li borsa Duhokê kir bi armanc û ev pare dabûnê ev tometbare hate destserkirin û dan ev tawana xwe kir. Her wisa 17 tometbarên dî ev tawana sextekirina û bi karînana tabloyên trombêla û her wisa piştî dan ev tawanên xwe kirî hatine rawanekirin bo dadgehê. Her wisa sê tometbarên dî bi reges Ereb hate destserkirin ku ev sê tometbare rat bûn bi sextekirina hemî belgenamên fermî bigire cinsî û cinsî Iraqî û pasaport û destîriyên hajotina trombêlan yên Mûsil ev tometbare jî hatine rawanekirin bo dadgehê. Her wisa piştî du tometbara du defterên Euroyî yên ku 500 Euroyî li qeza Akirê serf kirîn û mezaxtîn ekser polîsên me şiyan evan du tometbara jî destser bikin. Kiçek û kurek ku bi regez Ereb bûn ev her duke jî rot bûn bi sextekirina girêbestên hevjîniyê ev tometbare jî hatine rawanekirin bo dadgehê û dan ev tawana xwe kir. Sebaret dizîna trombêla jî sê trombêl piştî hatine dizîn hatine aşkerakirin vî corê xwarê. Tometbarekî akinciyê parêzgeha Hewlêrê piştî hatiye parêzgeha Duhokê ekser trombêlekê ji nava bazarê Duhokê diziye û piştî biriye Hewlêrê û Kerkûkê polîsên me şiyan wî tometbarî trombêl ve bîne Duhokê û dest ser bikin. Du tometbara trombêleka Lexus ya modelê nî ku bayî nêzîkî 10-12 defterên dolarî ye ji parêzgeha Silêmaniyê dizî bû û îna bû tuê re îna bû Akirê û dîv da bir bû Sûriyê. Polîsên me polîsên nehêlana gunehbariya nivîsîngeha Zaxo şiyan tometbarî digel trombêla Lexus ji Sûriyê bîne Şingarê û dîv da bîne nava Zaxo ev tometbare digel trombêla Lexus hatiye destserkirin û.